Çîroka bikaranîna nav û dengê Hozan Canê em her kes dizanin ji aliyê jinekê ve li Başûrê Kurdistanê bi wî awa hatibû bikaranîn û dozek hate vekirin piştî ku Hozan Canê ji zîndanên Tirkiyeyê azad bû. Ev doze li Hewlêrê her berdewam e. Careke din Hozan Canê vegeriye ji bo ku vê dozê bişopîne ka biryara dadgehê wê çi be. Vê mijarê û yek du mijarên din jî em dê bi hev re giftigo bikin digel Hozan Canê ku niha di nava stûdyoyê mêvana me ye. Tu bi xêr hatî Hozan Canê ser çavan. Na bi xêrê de me gelek gelek spas dikim. Berê her tiştî dîsa ji malbata Rûdaw re silav û rêzê xwe dişînim. Ji çar perçeyê Kurdistan re silavê xwe dişînim û cejna wan dibêjim remezana wan pîroz be Xwedê qebûl bike. Ji mijara dadgehê ya gem ve dest pê dikin. Ji ber ku pişta min ser mijarekê ji ber ku rûniştineke te digel beşa jinan ya Netewên Yekbûyî hebû li New Yorkê. Em ê ser vê jî behs bikin digel beşeke hunerî. Ka em bizanibin kengî dadgeh e? Ji ber ku her kes em çîrokê dizanin çi ye. Em çîrokê careke din qala wê nakin. Dadgeh kengî ye û gihiştiye ku derê? Dadgeh va bû belkî 10 hev mehkeme derbas dibin. Darbe dehê vê mehê ye, sibê na dusbe. Hêvîdar im qirarekî baş bê dayîn. Her mehkemeyê ez nikarim beşdar bim ji ber ku ez li Almanya dimînim. Zor û zehmet e mero her mehkeme were beşdar bibe. Ji ber wî jî va bû du car ez bi xwe sê car ez bi xwe beşdar dibim. Ez hêvî dikim qirarekî baş heqê min hatiye xarinê. Yanî heqê min bi her curayê wer re hatiye xwarinê kî sade dengê min nehatiye dizînê. Madî manevî min dizînin, exlaqê min dizînin. Yanî şexsiyeta min, exlaqê min pir di tiştê xirab de kar anîn. Baş e. Tu hîç dawayê qerebûyek kiriduwa li keyse de? Belê. Qerebûyê madî dawa kir. Ê madî min du mehkeme vekiriye, yek cezayî yek madî. Baş e. Eger heye ku di vê dadgehê de biryar bête dayîn û bibe rûniştina dawiyê ya dadgehê? Teqrîben ez wî baş nizanim. Çimkî Çiqasî te agal dozê heye? Ji ber ku parêzerê te heye dozê dişopîne yan tu bi xwe? Parêzerê min belê ew jî baş nizanin. Çimkî dibêje destê hakim û sawciya daye. Ege hakim çiqa edaletê bi cihê bîne ew wê gerek daha bi dawî be, pir dirêj bû. Divê heq û hiqûq hemî CD, hemî tiştê ku axifiye, tiştê ku gotiye, şahîd gelek henin, belkî bi hezara me vîdeoyê wî teslîm kiriye. Vîdeoyê niha di mehkemê de henin, yekî bi xwe televîzyona de axifînin. Ez bawer im xêncê Rûdaw li hemî televîzyonê Kurdistanê derketiye. Li hemî şev û konserê resmî ez Hozan Canê me derketiye. Ez derketina wî jî qet ji zora min naçe. Dengê min playback dike ema hemî gel jê re çepka dide pere ser de direşînin. Ew jî ne tu problem e ji bo min. Ji bo neheqî tenê li hember te nehatiye kirin, li hember wan gencan jî hatiye kirin. Ji ber ku ew jî hatine xapandin li vê demê. Li gel hemî gelê Kurdistan û televîzyon û medyayê Kurdistan jî hatiye kirin. Divê te hemî her kes lê dawê veke. Ev yek ya duda jî exlaqî pir navê min xirab kiriye. Her diçe kîjan dewletî dibêje ez Hozan Canê me Bedena xwe dibêje kî min bigire ez şevê 50,000 dolarê Emrîkî digirim. Yanî eslinde navê hemî jina Kurd hinere Kurd têk biriye. Tiştê ku tu dixwazî çi ye? Yanî daxwaza te çi ye? Daxwaza min hin ji bo ez vî bêedaletî û bêhiqûqiya ku hatiye kirinê Di dinyayê de mînakekî wekî wî tune ye. Êca tiştê ku bi bawera te dadgeh divê çi biryarekê bide? Dargeh divê ege edalet hebe, hiqûq hebe û heye jî ez bawer im, îna dikim. Divê mafê min jê bigire û madî hemî heta dawî jê bigire û divê cezakî wer bidinê bibe mînak carekî din yekê din wê cesaretê neke Zilamek here xwe têke jin û têke dewsa yeka dinê mafê wî û exlaqê wî, hiqûqa wî têk bibe. Divê him cezayî hem jî madî divê gelek. Te daxwaza çiqas pere kiriye? Du milyon dolar. Du milyon dolar te daxwaz kiriye. Hetanî niha dadgeh li ser vî qasa pere axiviye, negotiye kêm e, zêde ye wan çawa be? Na, daha li ser viya qet nehatiye axaftinê. Rûniştina vê carê. Îro ye. Îro ye. Îro jî sibê ne dus be rûniştina dadgehê ye. Sibê ne dus be bibore erê dus be dibêje qerarekî bide. Madî baxivin. Madî belê madî. Yanî eger heye ku tenê ya madî yek alî bibe û tiştê din bimîne bo paşî yan dus be her tiştek vê xilas bibe. Na dibê her du mehkeme jî me mehkema cezayî berê vekiribû. Ku mehkema cezayî vebû piştî wî mehkema aborî me vekir. Ji ber ku 17 CD'yê min fotrafê min jê derxistiye, fotrafê xwe kiriye, gotiye evana CD'yê min in, gotin û muzik hemî yê min in, gotiye ev gotin û muzik jî navê xwe nivîsiye, gotiye yê min in. Firotiye yanî pir bi milyara pere CD pere qezenc kiriye yanî. Îro her du dawe dibe yek. Dawê cezayî û dawê aborî îro hevdu dibe yek. Bi hev re wê berdewam. Mijareke din hebû, bi rastî em dixwazin ser biaxivin. Rûniştineke te hebû digel beşa jinan li Netewên Yekbûyî li New Yorkê. Em tenê vê agahdar in. Bizanin kanî hûrgiliyên wê çi ne. Ji bo çi tu dawet kirin? We behsa çi kir? Yekitiya Netew an ez dawetê Amerîka kirim New York Pir bi li vê derê silavê xwe jî dişînim ji wan re bi rastî jî weke jineke Kurd gelek qîmet û qedrekî mezin jî dan min. Yanî divê ez vê jî bînim ziman. Ji bo li ser ku dawa eslinde çar perçeyê Kurdistan ne li ser perçekî ne li ser dawa min tenê bû. Jina ku di binê zor û zehmetiyê de Jina ku gelek tişt hatiye serî, heta me Rojhilata Navîn nîqaş kir. Yanî ne ku jina Kurd tenê jî. Di Rojhilata Navîn de gelek jin bedelê giran didin. Mînakayê weke Mahsa Emînî gelek di Îranê de jî ev tişt dibin. Li Afganistan yanî me tevahî coğrafyê da destê xwe lê bi taybetî Tirkiye. Niha çiqa jina Kurd di binê zor û zehmetiyê de ye li Tirkiyê me ev girt dest. Bibûre canê xanim. Ev zor û zehmetiya ku tu dibêjî tenê ji hêla dewletê ve yan ji hêla civaka Kurdî ve jî tu we nîqaş kir? Me hin ji hêla dewleta de desthilata de me nîqaş kir ya du da jî ji hêla civakê de jî. Civake jî gelek hukmekî zêde li ser jinê heye. Jin hero di mala de eziyetê divînin, jin hero di şer'a de tênê kuştin, bedelê giran jin didin. Û me gelek nîqaş li ser van tişta kir, gelek esas jî girtin. Jinên Kurd tenê tu beşdar bû yan Belê tenê ez bûm. Ji her dewletî jin hatibûn lê ji Kurd. Asayî. Ji Kurdistanê her ez. Baş e. Tiştê ku tu li ser sekinî yan tiştê ku tu zêdetir li ser rawestiyay te behs lê kir, bi taybet te behsa çi kir? Yê herî ku zêde ku ez li ser sekinîm zindanê Tirkiyê bûn. Jinên di zindanên Tirkiyê de? Belê. Ji ber ku ez jî sê çar sal di zindanê de mabûm, Gelek zor û zehmetiyê pir mezin heye. Yanî tiştê wer tê de diqewime ez nikarim li hemberê kamera bêjim. Di nav zindanan de. Û di nav zindana de bi taybetî li girtiyê siyasî. Û girtiyê siyasî ji her du hêla jî hin ê siyasî yê Turk hin yê siyasî yê Kurd. Lê yê Kurd daha zêde pelçiqandin in. Min du min ewk da destê xwe, du mincar min da destê xwe. Yek mehekî ez di nava FETO'ciye de mabûm. Îşkenca hate kirinê min dît. Ya du da jî piştî sê salan min ji nava qowişekî girtin, min kirin hucrekî, ez bi tuk û tenê di hucrekî de mehekî mam. Ew îşkence nayê qisedan, nayê nayê axaftin. Vêca Netewên Yekbûyî çawa pêşwazî li van gotinên te û ji van dokumentan kir ku te danî? Ez wextê ku axifîm ez bêjim dengê giriyê wan bi ewê xwe dihate guhê min. Wextê min qala zarokekî emrê wî 20 rojî bû Çewa goştê canê wî wekî yê mirîşkê jê rabibû, heft roa carê nîv saet av tê. Em nêzîkî 17 kes di qowişekî de bûn. Zarok nû hatibû dinyayê, av tunebû bişonê, derman tunebûn, pîne tunebûn, tiştekî tunebû nedidan. Goştê zarokê bibû wekî mirîşkê radibû jê. Min ev bi çavê xwe dî jiyan kir. Min wexta ev got û yek jî ew mehekî di zindanê de ku tiştê pir xirab tînin serê jina. Berpirsên xuya û pilebilind beşdar bûbûn yên Netewên Yekbûyî? Belê, yê beşê jinê hemî beşdar bibûn. Gelek di binê tesîrekî mezin de man. Yanî digotin me ji devê yekem Cara yekemîn em dibîzin, em guhdar dikin. Tesîrekî mezin danî. Min ev xwest. Bi tesîrbûnê tenê nabe, bi mudahalekî mezin mafê jinê dibê ne di zindanê Tirkiyê tenê de, divê li hemî dinyayê mafê jinê bê parastin, bi taybetî li Rojhilata Navîn û li Tirkiyê bê parastin, jin bigê mafê xwe, bigê heqê xwe wek zilam. Belê. Wek hev. Wek hevî. Pêş me neke hûn gelek. Erê. Wek hev be. Wek hevî. Em wek hevî dixwazin. Lê bes e desthilata zilam li ser jinê bi salayê pir zêde ye. Dîn, ziman, çand, kultur bide alîkî. Bê mincar her jinê dipelçiqînin, her jinê. Weke mirov riftar tê rabêkirin. Weke merov jin jî dikarin bigihêjin heqê xwe. Tiştê ku bûy sedem tu wiha navê te hebe, dengê te hebe, rengê te hebe û li Netewên Yekbûyî tu beşdar bibî, bi rastî ev deng û ev huner bû. Ku canê kira hozan canê. Em hinek behsa hunerê bikin. Digel hunerê tu çawa yî, berhemên nû te hene, te wê hebin? Belê eslinde berhemê min pir hene ne hindik. Lê miqabin tu zanî ez çend sal bû zindanê de bûm. Yê niha piştî zindanê dibêjim. Erê yê piştî zindanê. Hêla madî de min hemî tiştê xwe wenda kir yanî min hemî serweta xwe wenda kir, mala xwe, hemî tiştê xwe min wenda kir. Çimkî ji ber ku ez û keça xwe bi hev re ketin zindanê. Ew jî hate dîtiniya min girtin. Ew du sal ma, ez sê çar sal mam. Li vî rengî de me matî wenda kir, niha çiqa jî tu hunerê amade bikî, min di hepsê de du pirtûk nivîsî, min nêzîkî 40 helbest çêkirin, lê ku tu vana tomar bikî matî lazim e. Dîsa jî di nav wan de, di heqa nava zor û mercê giran de min niha şeş heb helbest û pirtûk jî geh hazir bûye, amade bûye. Dîmenek em dibînin li ser ekranê ew çi ye? Klîpeke te ye? Belê. Ev klîp pir awarte gotinê wî Girnas Koçer nivîsî. Ez û Günay Özdemir me anî ziman. Spasiya xwe ji wan re dişînim. Klîp jî ez bawer im Rênas min navê wî niha ji bîr kir dema lêbordînê dikim Rênas ez bawer im kişandiye. Ji bo ku serhildana jina Emînî di Rojhilata Navîn de dengekî gelek mezin veda bû sembola tevahiya jinê dinyayê. Jin jiyan azadî di binê vê yekîtiyê de bi vê semînetê min jî ev kilam çêkir. Me klîba wê jî çêkir. Belê. Li dîrokê ket nexş û mora te, Ziyaretgeha axa gora te. Em ê çi bikin ji Kerbela? Em gelek kêfxweş bûn bi amadebûna te nava stûdyoya Nûrojê Canê Xanî. Ez gelek gelek spas dikim we dengê min gihand gel. Ez hêvî dikim hemî hunermendê Kurd sivêna dus be û hemî dezgahê miletê Kurd, hemî gelê Kurd bi xwe vê Dargehê de li cem min be, li alî min be. Ez jî bigihêjim mafê xwe, heqê xwe. Mafê jinê bira di vê derê de dest pê bike ku mafê hunerê di vir de dest pê bike û teslîmê ku xwediyê hunerê bibe û ne her kes ji soqaqa û ji şer'a derkeve mafê hunerê bixwe. Ez viya jî di bîr û baweriyê de me. Ez hêvî dikim hikûmetê Kurdistanê, edalet û qanûna Kurdistanê bersivekî baş bide ez bigihêjim heqê xwe silav û rêzê xwe dikim gelek gelek spas Tu gelekî serkeftî bî. Ez gelek spas Rêzdar Hozan Canê hunermenda navdara Kurd gelek spas. Ez gelek spas dikim. Xêr bê ser çav. Zor spas.